Xaltikê merheba ji te re. Merheba ser çavê. Ser çavê te neşin çawa yî? Min baş in ma îdareyê. Ne pir baş in. İdare. Vê demê îdare jî baş e tu zanî. İdare dibe. Ji nebaşiyê baştir e. Erê erê. Navê te bi xêr? Navê me Emîne ye. Xaltika Emîne. Em hatine li gundê we digerin. Em hatin rasta te û tifika te jî hatin. Îca me xwest me xwest ku em silavekê bidin te û hinekî tu behsa xwe bike ji me re. Bi rastî îca dî çî ji tune ye. Gelek derbasî bê. Min dê bavê we be xwe rastî be. Dêşê? Wala nayêşê feqet gerek çê bibina. Şikest. Gelîkê rojek berî rojekê biçe çê bike naxwe. Diran diran. Bismil? Çima bismil? Çima? Êwe sam bê xeste çê nakin özel jî buhay. Îşa bismil ez ê çêkim. Ê de a bi xêr. Yekî naskî me li wir e. Ser çav. Baş em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikê, tu çi dikê, tu rojê xwe çawa derbas dikê, te emrê xwe çawa derbas kir? Wala emrê me di belengaziyê de çû, di siqintiyê de çû, di kar û îşa de çû. Mesela we çi kar û îş dikirin? Hema tu kar nemayê me nekiriye. Mesela çi? Jiyan. Hela wer law hatine me dipeyivên qîzam. Jiyan em ê bêje te çi kar kiriye? Jiyan deyne ena ye. Ê tam te berê her kar kiriye xuyayê. Niha çi dikê tu niha kar dema xwe çawa derbas dikê? Nexweşim rastî. Du care emeliyat bûme û mildê bavê we be. Heya keçik ban be bava ji mer dike. Û her em ji mêj xwe re rûnên cî xwe. Ê tu kesê li derdorê te tune zarok marok? Na wele ew tenê maye. Keçik çar hebûn sê çûne yek maye. Zewicî ne? Eh. Û kurik jî du ne ew jî zewicî ne. Ê tu hevserê te heye? Zilamê te? Eh heye. Çûye ba reza. Rez mezê we hene naxwe wê. Rezê me heye. Welê me hindik e em ê bavê min ji xwe re çêdikin. Ê baş e niha tifika te tifikeke ecêb e berê bi te dî bi kevira çêdikirin tifik ana îca tifikê wisa derketine. Îca qura heftê milyonî ji me re hatibû. Ji ku derê zî? Diyarbekir. Baş e wele. Tu dikarî bi xwe re bibe her derî bigerêne bi xwe re. Erê ji xwe ji wê hawa me kirin. Îca tu çi çêdikê? Çi li serê gire? Serê kara. Çima ay wî? Wele ê ku jê hez dike pir jê hez. Ma ne guneyê we kar ser jê kiriye? Ma ji heywan ji bo çi ne ma? Heywan ji bo goşt e ma. Tenê ji bo xwarinê ne. Ez çûm doktor Diyarbekir ca got goşt nexwe. Binêr. Ne baş e ha zêde. Ji doktor min got tu nexwe ez jî naxwim. Min keniye. Belkî naxwe doktor. Wele dixwe çi ana. Derewa dikin. Baş e xaltî gelek spas mala te ava. Ser çava ser ser. Ser çav neyşe. Xatî merheba ji te re. Merheba ser sera ser çava. Wey ser çavê te nav gulabê. Tu çawa yî? Xwedê ji we razî be, Xwedê îmanê we de, şikir ji Xwedê re, Xwedê ev halê hate baş. Navê te bi xêr? Hecî Tenzîle. Hecî Tenzîle, tu hecî yî jî? Xweda hez bike, Xwedê ji me we meta xwe re qebûl bike. Ez çi. Xaltîka ten Xaltîka Hecî Tenzîle. Îca tu zanî em hatine bûne mêvanê gundê we îro. Em canik û camêrê wek te bi wan re rû dinin sohbet dikin. Ser çavê te neşî îca em dixwazin tu jî devê torikê xwe ji me re vekê ka wê çi derkeve. Ê televîzyona min tune û bi şev û bi roj qula hundir de min hew xwe da ser min re çi ez ê vekim. Ya televîzyon ji xwe tiştekî nade mirov ha. Yanê de tenê meriv ji xwe re wake li ber çi. Ê ma kes derdora te tune tu tenê yî? Kesik tune vê mehela kesik tune. Ji zarok û malbata te jî kes tune? Ne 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 malbata min dê li wî alî ne dûr in. Dixwazin hinekî cih behsa xwe mesela tu tenê yî, tu kes derdora te tune tu rojê xwe çawa derbas dikê, tu bi çi re mijûl î? Îdare li ba Xwedê ye. Xwedê îdareyê dide. Rokê tav ne zewac xwe derkevin derve û rojê baran e ji xwe qula hundir de me hêviya me we tev di Xwedê ye. Ca kes bi ser te de nayê naçê qet? Ne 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 kesik tune. Keçikê te yê Amedê? Keçikê min li bajarê Amedê ne nayên. Belengazê ne ê de dûr e vê êşa heye. E niha ji ber ku êş heye bi rastî çûn û hatine her derî wisa qut bûye hinekî. E wele. Ê tu jî qet naçê cem wa? Na welleh neçûme. Vav du salê me de ji hundir derneketime. Ez di vir de me ava keş xwe. Cîran mîranê te jî tune li der? Tunin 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 ava rabe tev de bigerek te malik dî. Wer li mix. Erê ev derdor wela xerabûyî xuya dike. Navî tune tune. A vî cîrana vî cîrana li ew jî pasê mî li min e. Welle. Ê tu aciz nabî qet? Ê mazlûm nebim ez ê hewara xwe bi Xwedê kim ji Xwedê pê kes heye. E welle kes tune. Mesela berê ev çend sal e ku tu tenê yî? Ê îsal va 25 salê min bî kurê min çû Stenbol peyva min nekiriye. Waw 25 sal e kurekî te heye tu pêr naaxivê. Çima qey? Ê mala xwe biriya kufletê xwe biriya min re napeyve qey. Tamam dema çûyîna wê derê ne ne hêncet e ku bi te re naaxivê diya xwe ji bîr bike. Ê vir jî tê vir jî nepeyviye. Çima? Ava xanî wî wîna ye napeyve çûye û ma natî. Qey derdê wî çi ye? Welleh Xweda derdane de çi zan. Payîzî hatiye rezmezê xwe hilanîne û çi. Nizam tişek ecêb. Ecêb Xwedê çi da merev ew e. Welleh. Welleh derdê te giran e xaltî. Şikir ji Xwedê re Xwedê derdane de. Navê te bi xêr? Navê min Bedîe ye. Xaltîka Bedîe. Te çi ji me re bibêje gelo? Ka devê tûrikê xwe veke ji me re. Nizanim jî ya. Çima nizanim? Wela ev jinê me yê gundanî ne her tiştî dizanim. Her tişt kirine ji ber wê her tiştî dizanin. Erê wele. Ê wele ma bi serê spê. Te te çawa emrê xwe derbas kir? Te çi dît? Te çi nedît? Wele em feqîrî pir diye. Wele ji porta serê xwe bêtin feqîrî diye. Em veqetiyan cilik û tune bû eraxim. Ana çok şikê zarokê mezin bûne, min ji xwe xanî lê kiriye. Kurkêm yek dixwêne li Wanê va tevî wir îptal bûye û kayê korona hatiye li malê ne û wekî din ma me çi şî bikin gunde û kar tune û emel tune ye ewel em ji xwe re gûrik bên werin û em ji xwe re êzing bikin wekî din ma me çi şî bikin wele û hebkî ez nerehet im zilamê min wer bi min ve ye nar derkê. Derbasî bê çi bi welat? Daye. Çi? Daya xwe dikevim hewale derbas dikim e nikar her dermerkê wer bim. Gelek derbasî bê. Erê wele Xwedê pêxember ji te razî be. Zarok marokê te hene li derdora te? Wele xulamê te bi zarokê min. Na bila ne xulamê kesî bin zarokê we ya, wê ya nebêjin. Du lawik in û sê keçik im yek daye û va du heb jî mane keçikê min. Erê wele îja bi wextê findiqa wê mehka ji xwe derin dişixulin wele em. A diçin derve kar mar. Wele kar tune baş qimamê çî. Her sal diçin? Her sal derin wele. Tu jî diçî yan zarok tenê diçin? Na wele ez neçûme ez nerehet im. Îja zarokên bê bira zilamê tu li ba te be em qariş nabin. Tu li ba pîreka xwe be. Ew li ba min dimêne. Em ji xwe re avîkê li gora xwe mesele dikin. Reskî ji xwe re dikin. Du heb dewarê min hene. Wekî din ê ma gund e. Ez ê çî şî bikim. Ma wele geçma xwe wer derbas dikin. Erê wele. Ê baş. Niha ez dixwazim tiştekî bi te dî te got zarok diçin findiqa wan. Di van salê dawiyê de li gelek devra te dîsa êrîş çêbûn li ser kesê ku Bi taybetî yê ku ji vê derdorê diçin yanî kurmancê me diçin karmarê wisa ew kî gelek êrîş çêbûn li hember. Mesela zarokê we qet rastî tiştek wisa hatine? Ne wele çok şikir goya dê mesela gundiyê me gol wan xistibûn ka yanî ji me derve de ha. Li ba me yanî tişkî wetin za gol aliyê kê dê bûn li wan xistibûn li îşçiya xistibûn. Gotibû kay kurmanc te dî li wan xistibû. Feqet zarokê min tişkî were wele goyê me baş bûne patronê me. E mesela her sal diçin zarok? Her sal derin wele. Her sal diçin mesela heman karî yan karê cuda cuda? Berê wextê biçûçik bûne diçûn. Bavê wan diçû qonî monya ji xwe re îşmîş û ji anha ew gîhaştine çok şikir zarokên ji xwe. Min got her sal diçin ji bo findiqa yan ji bo tiştê din jî diçin? Na na ji bo findiqa ji xwe derin kar pera mesela em bêne ja em ji xwe re feqîr. Mesela wexta diçin çend meha dimînin? Mehkê temam nabe jî. Car heye mehkê tajo car heye 25 roja tajo mehkê derbas nake. Û ja gund e, em ji xwe re pên kayê din, ceh din, tere din. Ê karekî wê heye wexta nebê wisa kar dikin? Karê me tune ma gund e. Na na wexta te dî diçin mehekê dixebitin ji bo findiqa wan. Ew tiştekî bi dest dixin ne karekî wan heye? Ji xwe re permera tênin 8 milyara ji xwe re tênin. Îsal du sal ê me yê biçûk im ê mezin e dersxane jêr girt. Îja îsal me ji ê biçûk bi qura halê me yanî ne pir xweşî bû. Îsal dirûma me tune bû jî. Me got îja ê gunê wî ya stûyê me keve. Me dersxane ji viyar girtê îja ji şansê wî îja îptal bûye. Hati qepan. Erê îsal ev saleke perwerdehî wisa sekinî. Eyn were ê kam çap kim başqe. Ê gelek sipas mala te ava herevî. Hatê hûn ser çavê min hatê ji wê dira heya vira. Merheba ji te re. Merheba ser sira ser çawa. Ser çavê te neyêşe navê te çi ye? Zehra. Zehra. Tu çend salî? 20. 20. Tu biçûktir xuya dike. Ew biçûk xuya. Tu 20 heyî? Erê. Baş. Zehra em dixwazin tu hinekî xwe behsa xwe bike, Zehra çi dike, bi çi re mijûl e. Li vî gundê em geriyan, em rasta ciwanan nehatin. Hew tu rasta me hatî, me xwest ku em te jî bigirin û te wisa hinekî pirsa ji te bikin. Li vî gundî te dî ciwan her. Hemû li derve ne. Li hemû gunda wisa ye a rastî. Mesela li gunda êdî ciwan namînin, çima namînin, ji bo çi namînin, çima diçin berê xwe didin derve li gor te? Li gor min li vir îş tune. Îş hebe jî naşixulin. Dibên xwe layiqî rîxa nabin. Dibên em rîx nabêjin. Derin Stenbol dişixulin. Yan jî dora Stenbol, Îzmîr. Dizanî giş Kurd Mêrdînê giş li Îzmîr in. Îzmîr, Stenbol tije ne? Erê. Hema bêje Mêrdînê biçûk ne ew de. Erê wele. Ey ca tu çi dikê? Ez Ezlamiş Üniversiteyê dibim. Amadekariya zanîngehê dike. Çima wisa Tirkî tevlî kurmanciya te bûye û xwe zêde? Ez Îstanbul jiyanê dikim, Tirkî Kurdî li nava dixim. Ez tiştek bêjim jî ew ne hêncet e. Mesela tu li welatekî din jî bijî, tu li wê derê mezin bibê, tu qet neyê ser axa xwe jî dîsa jî tu dikarî zimanê xwe wê reseniya wê wê ewkayê biparêzê tu zanê ev ne hêncet e. Ya neke hêncet ji xwe re kurmanciya xwe resen bike, paqij bike tamam. Tamam. Baş e tu tu amadekariya zanîngehê dikê li Stenbolê dijî. Tu çend car e mesela salê çiqas tê gund yan jî çiqas demê de carekê tê û diçê? 4, 5, 10 de giş dibe. Emam tên. Ê malbat li vir e li Stenbolê ye giş? Li Stenbolê ye. Li vê derê jê ma têkiliyê we hene ez bawer im. Pîrka min heye. Hûn tên cem pîrê? Erê. Ê baş e qe nebe bi xêra pîrê hinekî hê jî têkiliyê we bi vir re hene hûn qut nebûne. Erê erê wele. Baş e baş e. Mesela tu Stenbolê çi dikê? Tu karek dikê ji xeynî te dî amadekariyê zanîngehê wekî din tiştek dikê yan na? Na. Pir nakim. Carna alî bavê xwe dikim. Bavê te çi karî dike? Bavê min rehber e, turîst dadigerîne. Ev çend sal e hûn çûne Stenbolê? Ev 20 sal e. Ji emrê te de naxwe. Tu tu li vir çêbû yan Stenbolê? Li Stenbol çêbûme. Erê. Baş e dîsa qe nebe tu hinekî kurmancî zanê ji ber ku tu çê û tê gund ne wisa. Ez dixwazim ew ki bibêjim mesela li Stenbolê di jiyana we de kurmancî heye hûn bi kurdî diaxivin nava malê de li derdorê yan na? Li malê tirkî yasax e em bi kurdî dixebin. Zanê hêla Mêrdîniya ku herî zêde jê hez dikim ev e. Biçin ku derê zimanê xwe diparêzin. Were were. Ez dibêm ewil ser Mêrdîniya hinekî ziman were parastin. Belkî derdorê din aciz bibin lê wela bila qusûrê nenerin em dilnizmiyê nakin di vê hêlê de. Were were. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nêşe tu çawa yî? Ez baş im sax bî tu her hebî. Tu jî her hebî navê te bi xêr? Navê min Zeynep. Zeynep. Tu çawa yî? Tu ciwan î ji ber wê ez dibêjim Zeynep. Ez navê te wisa dîrekt bêjim. Em hatine li gundê we digerin îro. Dixwazin gundê we nas bikim, dixwazin şêniyê vî gundî nas bikin ka çawa ne, jiyana vî gundî çawa ye, çawa diherike jiyan li vî gund dixwazin fêr bibin. Îca me silav da te, tu hinekî behsa xwe û behsa jiyana vî gundî bike ji me re. Ê ser çava jiyana me em çawa dikin, em nan lê dixinê, em binê min tenûr dadidin. Tê nan bipijê. Erê em ê nan lêxinê, em derin ji xwe re heba xebata heywanê xwe dikin. Çend heywanê we hene mesela hûn çi heywana xwedî dikin? Dewara xwedî dikin, mesela em çêlekek me heye em xwedî dikin. Yek tenê? E. Wî ma ew jî nayê hesêbê lê. E ma kam çi bikin hevala delal ma me çi bikin. Û em vir diderin karê em hevî karê zarokê xwe dikin, em jiyana mala xwe çêdikin. Mesela hûn debara xwe bi çi dikin? Debara xwe ya aborî? Debara xwe ez te bibêjim ma me debara xwe çi bikin. Mesela erd merdê we hene, rez mezê we hene, hûn çi hûn çi dikin? Rezkî me heye, zilamê min dere ji xwe dişixule, rezê xwe çêdike. Ez te bibêjim yewmiyê xwe dişixule, bi yewmiya dişixule. Çi karî yanî ser reza bi yewmiya dişixule? Na na, wek Çi karî dike? meslek hebe, çi meslek hebe dike. Mesela Dibe her tişt destê wî tê. Erê. Maşallah. Baş e. Em de hevkî wê de lê. Ê bine ez dûr biçim dengê te nayê mîkrofonê. Wele nayê wî. Dengê bine ji bo ku dengê te were divê ku mîkrofon nêzî te bê erê. Ê va xwekî em çi bikin ser rokê em hûr in. Çend zarokê te hene? Xulamê te şeş in. Na na bila xulamtiya kesî nekin Xwedê wa ji te re bihêlê. Ê tu te jî têra xwe çêkiriye ha maşallah. Ne were ne bes in. Çend salî ne? Ê keçika mezin va lîsa dikeve lîsa. Lîsa bîre û ê dijî normal bi nîwan re ne. Orek ortane yeke. Tu hê çê dike yan tu bes? Na na. Bes. Keçê dengê me dereqe. Ile ka piçek nezî more her ku her ez têm tu jî diçê ha qey çima tu ji min direvê wî. Ew davê ve eyb dengê me. Ew min dinerê li min dinerê li min dinerê li min dinerê ew. Heke te ez girtim tê min bikujê. Ê ma em kaca em ça bikin em jî dixwazin baş bin û rehet bin em we dibênê em kêfxweş dibin. Bi rastî tu me dibînê? Ewe lem te dibênim ma de çawa. Gelek spas. Mala te ava ji bo ku te ez neşikandim. Na na te naşikênim çok şükür elhemdullah. Tu çawa yî? Ez baş im. Başiya we dixwazin. Em jî baş in gelek spas navê te bi xêr? Navê min Naciye ye. Xalika Naciye te nanê xwe lê xist, nanê xwe derxist, xilas bû. Îca em dixwazin tu hinekî behsa xwe bike, te ji îr ji vê kêlî û şûn de çi bike îca? Ê em çi bikin? Em ê herin ji be heywana, em ê wan bikin, avê bandin, em ê zarokê xwe miqate bin. Ev e şêv e, xesiya min li ba min e, zilamê min Stenbûl e. Tu xesiya li hev dikin? Em îdare dikin. Îdare yan? Na, na xesiya min deng nake, baş e. Wele. Mezin e pir emrê wê heye? Emrê wê 88. He, ma hînê jî li ser xwe ye, me nizane. Baş e, baş e. Ev xitiyarê gunda te dî wisa emrê we pir mezin jî dibe lê dîsa jî ser xwe ne ji ber ku di nav kar de ne diçin tên li bajara zû dikevin. Jiyana berê û anha ne wek hev e. Anha berê diha tiştê çîk dixwarin, anha derin marketa. Her tişt xwezayî bûne. Her tiştekî ê bûne ê marketa. Ji wî hawî îsan zû dikeve. Em wes. Îca em dixwazin tu hinekî dî jî behsa xwe bikê, zarok derdora te hene, tu wekî din çi karê te got heywan çend heywanê te hene pir in. Em du hebin, em ji xizmeta wan dikin, em derin çend bexça diçênin. Hûn çi diçênin? Em petata çênin, derin rez çêdikin. Em şivista tavê, behcana şilal şiştirênin ev e. Patat li vê derê pir çêdibin li vê derdorê? Pir çêdibin ema pere nakin. Hûn nafiroşin xwe ji bo xwe çêdikin? Firoşin jî pere nakin sebebî haweya de jê berdane. Mesela kîloya bi çi qasî difiroşin wexta? Em çi difiroşin? Em derin tuxum dikirim sê milyona em difiroşin bi 750. He boş e. E baş e gelek spas mala te ava qewet be ji te re. Ser çava. Xelkê merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nêşê, navê te bi xêr? Navê min Emîne. Xelka Emîne, tu çawa yî? Em baş in bira hûn sax bin. Em jî baş in gelek spas. Te xwe daye ber siya darê qey wextê siyê hatiye? Ê wele wexta siyê hatiye germ bûm xwêdan da ji hatim li vir rûniştim. Evî xaniyê xerabeyê mala bavê min ez jî ve hatim li vir rûniştim. Tu hatiye rojê xwe yê berê bi bîr tînê. Ê wele. Ê tu li ku derê rûdinê? Mala min ba mala muxtar e li jêra muxtar e. Bavê te wan li vir in yan? Kesî min tune li vir. Ez beta me giş li Stenbûl in, ez tenê li vir im. Ev ya lawikê min e Stenbûl hatiye ew jî cem e. Ew jî duşemê wê her mala xwe. Ê dîsa tu tenê bimîne? Dîsa ez û du heb zarokê me engelî hene li ba min in. Çend salî ne zarok? Wala yek 24 salî ye, yek jî ez dibim qey 32 salî wan e. Tu tu li wan xwedî derikî, tu li wan dinerê. Derik ma em ê ça bikin? Meaşê her duya jî îptal kirine. Çima? Wala em nizanin. Yek jê ve ev ketiye çara îptal kirine çar sal û ê dijî kê eva ketiye meha çara. Ê ma nabêjin ji bo çi betal kirine? Wala nizanim. Muxtar dibêje kî nifûsa te hindik e gotiye ku ji bo wî awî îptal kirine ez jî nizanim. Were ne were jî ez nizanim. Ê wekî dî em dixwazin tu hinekî behsa xwe, behsa jiyana xwe bike ji me re, tu emrê xwe çawa derbas kir, bi çi re derbas kir? Rezaletî ye ma li gunda çi heye? Wextêk mere feqîr be mere bi rezaletî ye bi çi ye? Çima gundekî mezin e, gundekî derdora wî jî wisa şênkayî xuya dike, ew dike erd merdê wî hene. Gundê ku erdê wan hebe û çandiniyê bikin û ew bikin ne feqîr in yanî rewş ne xerab e ewqas. Û xesiya me sax bû nedidan me em wê çaxê belengaz bûn û wextê mirine jî va ez belengaz im ez nikarim. Te derdê xesû xezûr kişandiye na xwe. Na na em ji hev cihê bûn de apê min bû. Ê tu te got ez nexweş im tu. Ez nexweş im wele. Ez him ji qelb de du cara anjû bûme, ez tasona min heye, dibê kirêj le me ne, bel fitiqiye. Maşallah te jî te jî hemû êş li xwe kom kirine ha. Ji xwe em destê xwe didin kîjan dayikê me hema dikê rêz ev nexweşî heye ev nexweşî ev ev nexweşî heye çi mesela we ye? Nizanim. Qey hûn hay ji xwe nînin û li xwe nanerin. Gênc in em nizanin em dişixulin em wek em li xwe nanêrin. Gava em yextiyar dibin giş li me der der em belî dike îja em bi destê me nayê. Xaltîkê merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te neyêşe navê te bi xêr? Durşa. Durşa. Navê te jî xweş e, navekî cuda ye. Durşan. Erê erê. Kin dikin. Ji xwe kurdê me her tim nave wisa nîvî jê qut dikin, tavêjin nîvî dimîne destê me de. Xelkê cem hatin li gundê we digerin. Serçavê te neyêşe em dixwazin hinekî tu jî behsa xwe bikê ji me re, tu kî, çi kesî, çi dikê? Em gundî ne û heyvarî em kara dikin û kara dadikevin û nerin ro çû. Emir çû ro çû. Ema wilo kine rê. Erê bi Xwedê. Ê em ê jî ka ça bikin. Kom û kivlet me xwedî kir, me mezin kir, her kê bi derkê teriqandin. Mesela çend zarokê te bûn bi ku de çûne niha? 13 sêlekê min ê sax heşt heb in. Yek çend çêkirin? 13. Maşallah. Yek li erdê ye seqet e li erdê ye. Xwedê şifa xêrê bişîne. Û du keçik jî sê keçik jî kê hene. Yek va li vir e yek jî kê du du jî zewicîne. Her du jî yek Stenbolê yek Cizîrê ye. Û lawik jî kê sisê li Stenbol in. Yek jî Diyarbekir e. Ev gundî jî giş Stenbolî ne. Erê a sê heb li Stenbol in. Û yek jî Diyarbekir e. Û va em jî bi tevder vê de kar dikin. Û min nerin dawiya kara nayê û dawiya emir hat. Êwa heta ku mirov bijî kar jî berdewam dike mixabin. Wele xelas nabe. Ca niha herî li ber te ye tu çi dikê ji vê heriyê? Hêf kim li hêf. Hûn hê jî li hêf û doşek û balgehê herî çê dikin? Erê wa mam çênek min nav çi kevin keça min. Çi zanim yanî bêguman dizan. Anî ev li hêfa 21 ku çê dikim. Îsal? Na na lê ne îsal. Zarok veqetiyan her kêm hinik dan wan hinik mane ber xwe didin mamê ça bikin. Tu zanê ji ber ku vekirina wa û şûştina wa pir zehmet e ya. Hinik meriv vediçire binê ewa hez dikim pir zor e ha. Wele heya zilamê ji mer dê herî kê. Ê ça bikin dinya wiha çiya ha. Îca mesele tu tu her tim wan vedikê û dişoyê zaroka ya? Ber za keçik ba min e keçik îş mişênê dike feqet ez çê dikim destê kesî ji pê nebî. Na wele. Me kam ça bikin. Îca tu her sal vedikê wan li heyfayan? Na na em ji xwe re carên ka çê dikin. Na na mesela hûn çiqas demê carekê vedikin dîsa dişon ve. Qulêr milêrî bibin pîs bibin bere vedike ji xwe dişo. Pir zehmet e ya. Pir zehmet e wele. Na diya min jî çê dikirin pir zehmet e. Binê canê me re cil. Giş bûye mû. Binê wan sêleka ji mir got destê xwe bi tişkîne ke got tê mû di wan kir. Erê wela herî wisa ye derdora xwe giş dike mû. Erê min got la ji mir potkî bên ve li mal vê di ser vir rûniştim tişt pê nayê kam çav bikim dibe herî herî pîs e. Ema xweş e jî herî germ e. Ewelle. Xweş e razana wê jî xweş e. Îja me Lê zehmet e. Belê na wele razanek me re dikeve xweş e nerm e jî germ e jî. Tu çawa yî? Wele em baş in rehmet li dê û bavê te be. Yê te jî gelek spas. Navê te bi xêr? Navê min Qibrîse. Qibrîse. Eh. Çima Qibrîse? Ê wele dehsa ba bavê min çaxa got ew Qibrîse ma Qibrîse. Bavê te qet çûbû Qibrisê? Na wele neçûbû qe yek merevê me navê Qibrîse. Nav navê wê bihîstiye? E wele hema wer kiriye. Navê Ê baş e bi navê xwe bijî. Lê min qet nebihîstibû navê Qibrisê. Sa. Wan dervî dewleta ye. Îca nav îca diranê te çi xweşik in? Ê diranê min ji wê çaxa wer re bû. Te kengî çêkirine? Wextê min nû zewicî. Li vê derdorê wexta ku bûk nû dizewicîn diranê wan zêr dikirine tiştekî wisa hebû. Ha, tedî bavê me me da tedî hat tedî got keça min wele min ji wer şeş diran xistinê, min hingulîsê xistinê, min sê heb zêr xistinê. Vaya jî bav biryar dide ne? Erê erê. Qet ji we nepirsiye. Na ji me napirse. Ih, me digot em nakin ji digot lew nê bikin. Bêyî dilê te tu dayî. Na na bi dilê me ye aneka. Zarokê me hene elhemdulillah çok şükür. Em zarokê xwe nadin bi welata. Helbet ew tiştek din e erê. Hûn ji hev re baş bin bi dilê we bê pirsgirêk nîne. Em ji hev jî re baş in û wele ez êm serê bi têşê hezar carî ve tixtor û bêre. Em em ji em ê çav kirin. Baş e mala te wî her du ke. Amîn û me ta. Baş e em dixwazin tu hinekî di behsa xwe bikê, behsa jiyana xwe bikê, derdora xwe bikê, gundê xwe bikê. Vên çê wele hema wextê ku em em cahil bûn. Em belengaz bûn, xwedê cî tune bû em nav raketana. Wele. Ma ka cî çi dikirin? Wele xanî ki kebû em 20 heftê radiketin. Berê hinekî wilo bû. Welatê yanî çika berê were bû. Û de îja ku aneka dinya xweş bûye, îja av ket hundir re, ceylan hat. Îja zarokê me mezin bû. Û ja şikir ji Xwedê re elhemdullah çok şikir ana heye her tişt heye. Baş e îca tu aniha rojê xwe mesela te got ya berê zehmetî hebû tiştek tune bû em di feqîriyê de bûn erê aniha mesela tu rojê xwe çawa derbas dikî? Bi Xwedê me Êdî te got ya her tişt ketiye hundir de jiyan rehet bûye êdî tu çi dikî tu dema xwe çawa derbas dikî? Bûye aneka em em serê spê radibin ava şopenê heye qewla ku em serê zarokê xwe şûn em cilê xwe ji xwe dikin tavên çemaşirê wê gava tê şûn em tavên hewê. Ê ne wer rê ma. Îja me dinya nexweş bûye. Berê nexweş bû. Berê zarokê me hûr bûn. Me çû hûrkê xwe potkê xwe xistin nav potke. Pişta xwe tiştek tune me têxistana. Îşte petik jî tune bû, satilik jî tune bû. Em çû ber tema wan dişûşt. Me ji xwe tavê ser hûrika, em çû hûrika xwe me tanî em dihatin. Wan potka dîsxistina pişta xwe em dihatin malê. Belengaziya dinyayê berî pir bû. Me giş xwedî kim xwedê naylon tune bû min bi zarokê xwe xistana. Ax tu xist min zarokan e? Ax min digot baran îşev bê qeba bire da min digot bê serê sar axê. Wellehî em çûn me ax tanî me dixist bi zarokê xwe me zarokê xwe giş mezin kirin îjan hat bê wele bodra heye melhem heye û de di wan bidin. Û ê me îja berê me ax dixist bin wan wele wextê me vedikirin ah qotkê destonikê wan wanê bûn navê xwedê. Bêhtir tendurist bûn bêhtir baş bûn. E baş e gelek spas mala te ava here bê. Te jî ser çava ratin û heydî na man bixwin ma hûnê herin ku ka. Em hîn nava gund digerin hîn de karê me xelas nebûye. Înşallah Xwedê bi we re be. Xaltike merheba ji te re. Merheba ser çawa. Wey ser û çavê te nav gulan be. Tu çawa yî? Baş im. Bila canê we sax be. Yê te saxtir. Navê te bi xêr? Navê min Hezê. Hezê. Xaltike Hezê tu çend sal î? Welle heftê sal 77 sal çi tişkî wa. Erê erê. Îca zanê em hatin li gundê we digerin. Îca em silava didin û canik û camêrê wek te. Ser çav neyşe. Em dixwazin tu jî devê tûrikê xwe ji me re vekê ka ew ê çi derkevê. Min got em ê vekin lê. Me paleyê dikir. Me aşêv dikir. Me dewara gêre dikir. Erê. Dema we de ew batos matos nebû we gêre dikir ne? He, batos tune bûn me sab diçinî datyanî ser bêndera me bi dewara gêre dikir. Eh, wele. Û me. Çiqas zehmet bû ne? Du roja, sê roja. Xelas nedibû. Lê lê îro ketiye xweşiyê. Îro giş ketin giş heye. Bîçer hene, batoz hene, her tişt heye. Ê wê çaxa me tişt tune bû. Ji anha bi makîna diçênin û bi makîna diçinin. Tiştek namêne ji însanan. Na desta bîçera diçinin û tavên bîçera tên dikin. Batoz berê batoz dikirin, batoz jî çûn bîçer tên. Ê me wê çaxê me wer dikir. Zemanê me wer re bû. Em ê çav kin. Wekî di mesela ji xeynî kar we çi dikir? Mesela şevbihêrkê wê demê pir tedî meşhûr bûn û tê zanîn, çîrok hebûn û niza çi. Dişkandin, me ji xwe rûniştin, me bastîq û mewîj dixwarin, gûz dixwarin. E. Niha mesela kalik û pîrikê me çîrok digotin gelekî, te jî çîrok digotin qet yan jî ji we re dihat gotin? Min nedigotin. Min nezanim min digotin. Û tu hat. Min jî min got min kêfa min gelekî ji çîrok hatiye. Min jî min got belkî ji xwe min re çîrokekê bêje. Ne çîrok. Çîroka min negotiye, min tişt negotiye. Çîrok mûroka min nedigot. Cara sêleka ji xwe Tu peyivî min nedikir. Min got li wan nedikir wan ji xwe dikir. Îca niha tu tu dema xwe çawa derbas dikê? Te dî ew kar hemû xelas bû çû. Xelas bû. Tu niha çi dikê îca? Tu rojê xwe çawa derbas dikê? Aniha rûniştî me û ez xwe tûşî nakim, sêlek dikin û em nanê xwe dixwin, şêva xwe dixwin û û ez li mê dikim û ez li ba wan im. Bûka te ye? Eh. Ka min e. Hûn li hev dikin ne? O wela min hev dikin mamê çi bikin. Em gal hev xin em gal hev bên. Lê ne were ye. Gerek em li hev jî xin em li hev jî bên. Na na li hev nexin çima li hev dixin wî? Yani ya. Dera ku xweşî hebe çima mirov nexweşiyê tê xê nav de? Na ku merem nexwe nexweşiyê tune be. Xaltike tu tu qet bêriya wa rojê berê dikê? Çawa? Mesela te dî berê wa ew tu ser xwe bûyî, tu ciwan bûyî, belkî gelek kar hebû, belkî gelekî tu dibetilî. Lê erê lê tu dîsa anha tu bêriya wa roja dikê. Wa çawa? Me bê xuziya me re dîs paleyî bikira û me Dîsa ciwan bûna. E, ada sê bikira û me re me berê nanê genim tune bû jî ceh nediqediya. Nanê ceh bû. Nanê ceh nebû çê dikirin me dikirin şamborek te dî bin şamborek me tê dikirin me dixwarin xweş bû. Îro genim e em dibê wele nayê xwarin nexweş. Tama tiştekî nemaye êdî. Na tu tama wan nemaye ha. Xiyar berê a xiyarê me me çan a wiha bûn a dikê nava wan bû. Me vedikirin bêhna xiyara ji ji kêrê ji çem dihat heya malê. Lê îro na, îro ê bajêr in, tam di wan tune hişk in wek kevir in. Lê. Îja her tişt zemanê me zemanê me. Ma wî zemana ne ê me ye ê wekî min e. De giş bûn. Çav kin. Merheba ji te re. Merheba ser çava. Ser çavê te nêşin, tu çawa yî baş î? Çavê me ser gulê cunetê, em herin cunetê înşallah. Amîn. Înşallah înşallah. Tu biçe tê me jî bibe pîrê. Emel. Tamam navê te bi xêr? Navê min Hecî Nezîre ye. Hecî Nezîre. Ez dibêm hecî li vî gundî gelek in. Pir in. Hecî pir in feqet ne were ye. Ê tamam min can tu zanî em hatine mêvandariya te, em hatine mala te, ser çavê te nêşe em dixwazin tu hinekî behsa xwe bikî ji hema ji ciwantiya xwe heta îro were pê de. Te çi kir, te çi dî, te çi nedî? Min çi dî, min çi nedî, min dî min bûk siwar dikirin, min çû bûk dixemirandin, min mirî dişûştin, min zarok dişûştin, min giş dikirin, min pîrkantî dikir, hûn fehm dikin? Silawa ser pêxember be, Xwedê wez me efû bike, ometa Mihemed gişî, amîn. Pîrê, em dixwazin hinekî tu dê behsa xwe bi giştî bikê ji me re, te te çi kir, te emrê xwe çawa derbas kir? Mesela dilxweşiyê te, dilnexweşiyê te hema wisa ji me re bêje hemûka. Hema hemûka min gêre şixre kirên, min giş kirên, bênder tavê tên, wele rojê 200 werçek em bêjin, 300 werçek min bênder bi melhê wê tavê ah koma ceh û genim ah û ha bû û min zeka wê re ba dikirim digot bira xel bên zekê ji xwe re bin, bênderê me ji dûr in ber cilîn in. Me kar pir kir. Çi zarok marokê te hene tu çend salî zewicî mesela behsa bûkaniya xwe bike hinekî. Ez çûm bêriyê morkê zêr eh li vir bûn berê bêşbêlik hebûn. Û min bi qaçûş me bi qaçûş dilîşt û xezalê me dilîşt û şingşingê morkên bû û û xelkê wî lîran dîlan kirin li ser min û min xeber ji wan kirin min got wî nakim la ser mal. Kî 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 bû ew kî bû? Wana Mirine wana giş mirine. Na na yê ku te digot nakim kî bû? Hecî Hesen bû wî. Zilamê te? E. Hecî Hesen bû. Ê çima te nedixwest? Hewîtî bû keçê ma lawo. Aa tu çûyê ser hewiyê. Hewîtî bû lawo ma. Zilam nênin lawo zilam nên hewiya nênin ser xwe. Ne ez ê bila ji mêra nekin ji xwe. Welleh ku dihat malê min digot xwezîka nam tiving berdane bikuştana. Te jê hez nedikir. Na. Ê çima madem kî jina wî hebû çima tu jî bir ji xwe re? Çima tu danê de yan jî malbata te? Zarokê wî tune bûn û bavê wî got ebe dinyaya Xwedê ez ê pera bikirim wê. Dehlik bavê me hebû û dehlik me hebû ya wan hebû firot û kir dan qelenê min. Wê çaxa pere tune bûn tune bûn ha e. Ha. Ê vê cê tu ka hinekî behsa xwe û hewiyê we li hev kir wa çawa emrê xwe bi hev re derbas Ma kir? me çawa kir, ma me çawa kir welle û bille me hevdû xwar. Welle. Ê te nas dikir ew jî ji vî gundî bûn, gundî hev bûn çi bûn? Qîza apê min ê heq bû law. Qîza apê min bû ha xaniyê wan qarşî ê me bû ha me qarşî hevdû bûn. Aho mesele giran e. Kes nebêne. Zarokê te yê te çend in? Ê min pir in law ê min jî hene. Hemda şikir tornên pir in hene. Çend zarokê te hene? Tu dibê pir in nema çiqas in? Zarokê min? Ê tornên min jî pir in û kurê min jî pir in bes mala Xwedê. Keç tune ne? Keçê te tune ne keç? Keçê min? Keçikê min sê sal. Ê çima tu wan nahijimêrî hema tu dibê kur û torun û keça tu nahijimêrî xêr e? Min got law min got wî. Ta te nego. Îca dixwazim te dî te got ez dame ser hewiyê ya çawa çêbû tu werê ser wê derê te dixwest te nedixwest tu bi zorê dan çawa çêbû? Bi zorê bi Quran lê xistim ez keviyê werkirin kevî berê orta xanî qul bû colê pezê me tê de bû. Û bavê min got tê bikî tu nakî min got welleh ez nakim tu min şerjêkê ez nakim. Û raj nigê min got gur û keviyê werkirim ser serkî li erdê xistim xanî me giş taht in ha wan kaşaye. Û sirê min şikest ya star. Birê min birê min to birê min to û lêxistina kulme kir got tu rokê bivê dîs tu her ba xelkê bêzûy nakim. Û îja min kilam digotin ez çûm çolê. Ê ez tiştekî meraq kirim mesela çima ayla te ewqasî dixwest ku tu bi wî kesî re bizewicê? Qey gelekî jê hez dikirin. Ê zarokê tune bûn kesî qîzê xwe nedidanê. Keskî Ama sûcê sûcê te çi bû tu kirin qurban jê re? Ê deqê Xwedê kiribû. Ê tamam te we piştî re we çawa we emrê xwe bi hev re derbas kir we li hev kir li hev nekir? Me li hev dû kir û me ji hev dû hez dikir Quran ka te anî mal digot ku ez bêm tu awa kiribe ez te bikujim. Digot aho hawke min ner bikene. Lolo Hecî Hesen ma ne eyb e law. Ê ka te digo te digo ez nakim ez naxwazim li ser wî te ew qalê dan xwe paşê te çawa jê hez kir? Bavî çû nivist kir û anî hêkê ser tê. Sê hêkê ser tê nivîsî anî got bişkêne qul bike bi xavî çi nixwê pê werke û vexwe. Sê hêkê ser tê. Tu sisê ew sê şeş hêk. O çê bû Xwedê da. Qey bû sebeb ha bû sebeb. Te zanîbû yanî ku ji bo hezkirina wî ye, ji bo ber çavê te şêrîn bê vî tiştî dikê. Herê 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 wa. Te jî bi dil kir yanî. Xwezî nekiribûna. Te dî ku te dî ku xelasê nîne te got. Îca hewî çawa qayîl bû bi vê meselê? Bise tamam. Me tamam bise bise. Min mal spart biyê min zaroka ma tanîn min da tanîn balê ê çilînî li malê xwedî dikirin ez dihatim nîvo min da rê ez çola me dûre ber cilînê dihatim mal min têr şîr didan û dî çûm. Wexta ku tu nû dizewicî yan jî beriya ku tu bidinê de hewiyê mesela nedigot neyêne ez yê hewiyekê naxwazim çima tê. Na na digot bêne to kêfa wê dihat. Îca kalo piştî ku kalo çend sal e ku rehmet kiriye? Zû derstan. Wexta ku rehmet kir tu pir ber ketî. Wuu heta niha min kilam hîn aniha ji tavê min kilama. Welleh. Ka yekê bavêje em jî bibihîzin. Min digot berfê dayê ma berfê dayê erd spî kir Hecî Hesen mala min ê. Kar û berxa me xelê xwe lê çêkir Hecî Hesen. Te barê min giran kir kula min pir çêkir. Neyza hûn ji bitewrênin. Hay hay hay. Ê ne em nizanin bêjin wek te. Saeta te xweş bîrê. Tiştekî dî ku tu bixwazê bêjê heye? Xwedê îmanê bide, Xwedê îmanê bide. Mala te ava, bimêne di xweşiyê de, bi xatirê te. Her kes û her nefs Rebbî îman û Quran êvarî ta sibê mirin herin ceneta baqî firdewsî ya Rebbî. Amîn. Amîn.